Serokwezîrên 16 herêmên Almanya, Almanya ji welatekî federal e, ji 16 herêman pêk tê, li gel şêwirmendê vî welatî Olaf Scholz dicivin. Civîna wan çi ye? Li ser danîna siyaseteke nû ye ji bo koçberiyê. Êdî ew ê li gel serokê serokwezîrê Almanya yan jî rawêjkarê Almanya wê mijarê gotûbêj bikin. Armanca sereke ya hikûmeta federal razîkirina herêman e û kêmkirina gilî û gazinên wan e li hemberî hatina koçberan. Niha Hinek herêmên Almanya daxwaza sînordarkirina hatina koçberan dikin. Lê di pirsa tunekirina yasayên koçberiyê de, tundkirina yasayên koçberiyê de ne tenê Almanya hewl dide lê gelek welatên din yên Ewropî yasa û sînorê xwe li hemberî koçberan tundtir kirine. Zinar Şîno raportek amade kiriye, temaşe bikin. Biryara şeşê novemberê serokwezîrên her 16 herêmên Almanya rêya Berlîn bigirin û ji bo digel berpirsê yekê yê desthilata cêbecêkar ya navendî ya evî welatî gotûbêjê derbareyê rewşa koçberan û koçberiyê li welatê xwe bikin. Armanca serekî ya hikûmeta federalî razîkirina herêma ye û kêmkirina gilî û gazindên wa ye derbareyî hejmara zêde ya koçberan di cografyayên van herêman de. Û bi lezkirina deportkirinê û karkirin bo berfirehkirina tora hevbeşiyên li gel welatên koçber jê dihên yan tranzêtin bo gehiştina bi Ewropa û rêkxistina maf û erkan wek pêdana çansên baştir yên karkirinê bi wan kesan yên daldeday yan doldong heyî, her wesa guhorîna harîkariyên diravî bi kartên paredanê serê ecêndaya kombûnê de ne. Das heißt, wir brauchen diese Menschen. Wir müssen aber dafür sorgen, dass sie hier gut ankommen und dass sie unsere Sprache lernen, dass sie. Ev xanima perlemantar partiya wê di hikûmeta navendî de fermanrewa ye û li herêma wê jî opozîsyon e. Jê dipirsim eger wê beşdarî di kombûnê de kiriba çi dikir û digot. Wenn ich am Montag dabei wäre, wäre es mir ganz wichtig klarzustellen. Eger ez roja duşemê di civînê de bûma, ji bo min pir girîng e diyar bikim ku berpirsyariya me wekî Almanya heye em li gorî Ewropayê bibin xwedî mafên baş ên penaberiyê ji bo kesên ku li parastinê digerin. Bi vî awayî di hemû dîbeytên ku niha têne kirin de girîng e eşkere bikin ku pêdiviya me bi çareseriyek di asta Ewropayê de heye ku hemû welat berpirsyariya wê hêlgirin ser milê xwe û divê kesên ku li vir in ji roja yekem ve biguncin û xema wan were xwarin. Ew kes xwe li malê hîs bikin. Hîn bibin nirx û zimanê me û piştgiriya sîstema me bikin. Em dizanin ku ji bo derbaskirina kêmbûna hêza kar her sal pêwîstiya me bi 400,000 kesan heye. Um unserem Arbeits und Fachkräftemangel perspektivisch gerecht zu werden. Pêgehê Partiya Gregor Gulandî durist berovajî ye. Li vê derê desthilatdar û li Berlîn mezintirîn opozîsyon e. Ew dibêje em nikarin pirsgirêkên cîhanê hemûyê çareser bikin û divê bilez werçerxan di siyaseta koçberiyê ya Almanya de bihête encamdan. Es kommen zu viele Menschen zu uns, die keinen Anspruch haben. Gelek kesên ku têne cem me bê maf in. Welatên sêyemîn ên ewle li dora me ne. Kesê ku tê Almanya li derveyî Almanya nayê şopandin. Ji ber ku ew li Awusturyayê bi ewle ye, li Kroatyayê bi ewle ye, li Yunanistanê bi ewle ye, li Îtalyayê bi ewle ye. Tevî vê jî her têne Almanya. Çênabe wiha bimînin û ji aliyê guncandin û lêçûnê ve em nikarin debara wan bikin. Lewma divê em li xwe vegerin. Almanya di pirsa tundkirina yasa û rêsayên koçberiyê de li Ewropa bi tenê nîne. Lê payîza penaxwazan demeke ber bi zistaneke qerisî ve diçît û nêzîk e dîtina pêlên koçberan di rêyan de bibine çêrokên bi hebûnebû dest pê dikin. Serokwezîrê evê herêmê ku 18 milyon kes lê dijîn û bi kêmatî paşxaneya her yek ji çar kesan biyanî ye, daxwazê diketin ku dawakariyên penaberiyê li derveyî Yekêtiya Ewropa û li Almanya bihêne wergirtin. Her çend ev pêşniyaze çansê wê kêm e jî ku bihête pesendkirin, lê diyar diketin têgihiştina siyasetvan û fermanrewayên Almanya îro li hemberî koçberan bi çi awayekî ye. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya.